Evet, îja min tiştê bîra kir tabî kê ez wî jî açıklama bikim. Çima ji me re dibên redikê? Gerem açıklama wê bînin. Niha mîrê Mewrana pir mîrekî zulumkar bûye, pir heqaretçî bûye. Dawa metekî me kiriye. Meta me jî dilî wî neketiye kurê wî. Meta me çiye qirşa kurê xwe şandiye pêşiya meta me veya kurê wî Bilgî dişinda hatiye pêşiya meta me. Meta me jî lê xistiye kurê wî xeniqandiye. Ku kurê wî xeniqandiye tabî mîrê Mewlana hukimdar kurê wî hatiye xeniqandinê. Zane ku kurê wî çiye dora êla me, eşîra me. Ê wî çaxê 40 heb cengewarê xwe şandiye, gotiye hûn ê herin we kurê min dî, dî, we nedî, ew ê êla dewrêşa, ew ê êla Seîda hûn ê yox bikin, canlî di wir de nehêlin, rêxin werin. Evan pêşiyê me jî Xwedê rehma xwe lê kin, mekanê wan cennet be. Tabî vî îşî rind sêzmiş kirine, rind zanin ku canlî di wir de namîne. Mîrê Mewlana ji xwe zate zulmkar bî meriv bîye. Ji ber wê ji hev re dibêjin yaw en iyîsî em pê nikarin. Herek me cengewarekî biwe here mala xwe Em wî cengewarê xwe bikujin û derkevine orta meydana êlê. Parola me ew e, Olo me ê xwe red kir, olo min jî red kir, yanî redikayî ew ê şevê wî 40 cengewarî dikujin, derdikevine meydanê, diwên min red kir, ew jî diwên min red kir, ji ser wê ya malê xwe bar dikin, tabî kî wî çaxî xalî û xalîçe kulav bûne, palaz bûne, fena ala mobîlya û Efendim qoltuq taximî çek ya gibîler tune bîye. Malê xwe bar dikin ew ê şevê wî çaxê jî wê derê derbazî yalê Azerbaycanê îşte ji ber mîrê Mewrana direvin derdikevine Qeredax Yaylasiyê dikevine wan gundê dora Rewanê. Yanî redkan jî ji me de ji wêr de hatiye. Loma navê me bîye Redkî. Esselamun Aleykum.